Parastin qanûneke xwezayê ye. Di her zindiyan de heye ji bo jiyankirinê û ji bo jiyan bike parastin pêwîst e. Parastin di her zindiyekî de bi şêweyeke cuda ye. Ev dem û hemî demê wan xweş bin temaşevanên hêja ji bernameya Pêşengên Şoreşê bi xelekeke nû em li pêşberî we ne. Temaşevanên me, mijara me yê vê xelekê li ser hêzên ewlekariya hundirîn in. Em ê îro bi hev re kar û xebatê wan nas bikin. Lê ya herî sereke em ê bal bikişînin ser madeyên hişber. Di vê dema dawiyê de madeyên hişber pir di nava ciwanan de belav bûye. Em ê nas bikin gelo hêzên ewlekariya hundirîn li beramberî wê çi dikin, kar û xebatê wan çi ye em ê bi hev re nas bikin. Lê beriya em kar û xebatê wan nas bikin me dosyek di derbarê madeyên hişber de hazir kiriye ku em bi hev re lê temaşe bikin. Dewleta Tirk bazirganê madeyên hişbir û xeteriya pêşiya mirovahiyê ye. Bi milyonan kes ketine xefika wê û salane hezaran mirov pê dimirin. Bi navê duyem ê mirinê tê nasîn. Amûreke dewletên dagirker e ku ciwanan pê kole dikin û civakê hildiweşînin. Hedef jî dagirkerî, helandin û desthilata xwemeşandin e. Ev xeteriya mezin madeyên hişbir e. Ji cureyên madeyên hişbir yên ku têne bikaranîn wiha ne, heşîş, tilyak, kokaîn, îroyîn û bi dehan cureyên din hene. Li gorî lêkolîneke sala 2017 an du melyon kes ji ber bikaranîna madeyên hişbir vîrusa AIDSê girtine û salane jî 60,000 bi vê nexweşiyê mirine ku piştî pênc salan niha ev amar pir zêdetir bûne. Li Rojhilata Navîn her yek ji welatên Tirkiye, Îran, Misir, Siûdiye, Efxanistan û Pakistan rêza yekemîn a bikaranîn, bazirganî û çêkirina madeyên hişbir girtine. Her wiha Sûriye û Iraq jî ji ber hemsînorên her du welatên Tirkiye û Îranê ne, niha weke korîdoreke bazirganî û firotina madeyên hişbir têne bikaranîn. Tirkiye hilbirîner û korîdora madeyên hişbir e. Di dîrokê de Împeratoriya Osmanî weke yek ji çêkerên herî binavûdeng yê madeyên hişbir hatiye nasîn. Bazirganên Tirk di sedsalên şeş û heftan de madeyên hişbir birine Çînê û bazirganiyeke wan ya sereke bûye. Piştre jî di bin siya Împeratoriya Osmanî de bazirganî û belavkirina madeyên hişbir bi destûrî bûye. Niha jî mîna sedsalên şeş û heftan Tirkiye yek ji dewletên herî bi nav û deng a çêkirin, bikaranîn û firotina madeyên hişber e. Bazara firotina van madeyan jî ji bo Tirkiye, Ewropa, Asyaya Navîn û Rojhilata Navîn e ku armanca sereke jê gelê Kurd û dagirkeriya Kurdistanê bi xwe ye. Pir îsbat hene diyar dikin ku dewleta Tirk qebareyeke mezin ji madeyên efyon, heşîş, eroîn û kokaîn hildiberîne û belav dike. Bazara germ a van madeyan di aliyê qaçaxçîtî û mafyayên Tirkiyê ve hatine kontrolkirin. Salane dewleta Tirk herî kêm bi qasî 60 milyon dolaran madeyên morfîn û kodîn bi fermî û bi navê tenduristiyê ji dewletên Amerîkaya Latîn re dişîne. Madeyên mîtamîtamîn ji Îranê ber bi bazarên Başûr Rojavayê Asya re dişîne. Kokaîn ji Başûrê Efrîqya ve tê Tirkiye û bi rêya bazirganên van madeyan derbasî Ewropa û Rojhilata Navîn tê kirin. Madeyên heşîş li Efxanistan, Lubnan û Elbanya tînin Tirkiyê. Ji bo Tirkiye jî rêyeke sereke a firotin û belavkirina van madeyan Kurdistan e. Li gorî raporeke lêkolînê ya kanaleke Rûsî di sala 2015 an de madeya afyon ji Efxanistanê hatiye Tirkiyê li taqîgehên Tirkiyê kirine eroîn û piştre jî belavî Ewropa û Rojhilata Navîn hatiye kirin. Kurdistan di bin gefa madeyên hişbir de. Madeyên hişbir amûreke destê dijminên Kurdan e, bi taybet dewletên Turk, Îran, Sûriye ku pir bêdeng dixwazin civaka me pê qir bikin. Bazirganî û bikaranîna van madeyan li Kurdistanê bi riya şane û sîxorên MÎTê tên kirin. Kurdistan sînorê dewletên Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê bi hev re girê dide ku bazirganên herî mezin ên van madeyan tê de ne. Bi hezaran sal e gelên Kurdistanê li hemberî dagirkeriya van dewletên dagirker di berxwedaniyeke piralî de ne. Niha jî ev made li dijî vê berxwedanê weke çekekê şerê taybet tê bikaranîn. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wan bi riya der exlaqî wate bi riya madeyên hişbir ciwanan girêdayî xwe dike û bazirganiya xwe li ser wan dimeşîne. Bi navekî din dike sîxor. Madeyên hişbir di nava ciwanan de belav dike, wan dixe xefikên şaneyên xwe û di aliyê civakî, tenduristî, aborî û ewlehiyê de dixwaze civaka me felç bike. Dewleta Tirk bi vî şerî dixwaze bigihêje xewna sedsalan. Împaratoriya Osmanî ji nû ve avakirin, Kurdistanê bi temamî dagirkirin û Rojhilata Navîn xistina bin kontrola xwe. Ev jî dixwaze bi riya madeyên hişbir bike, bi armanca ku civak û taybet jî ciwanan bi pirsgirêkên exlaqî û civakî re bifetisîne. Mirovên ku tenê xwe difikirin û ji civak û berpirsyariyê dûr biafirîne, bi vê re jî civak û welatek bê parastin bihêle ku bikare bi çeteyên bi pere ku ji her derê kom kiriye dagir bike. Gelo ciwan çiqas li vê rewşê agahdar in? Tehlûkeya herî mezin li ser Kurdistanê di çend xalan de. Bazirganiya madeyên hişbir di asta serokên dewletên dagirker de bi bername û plan tê kirin. Hedef jê ne tenê pere lê şikandina rûmeta civakê ye. Hewldanên belavkirina gendelî di nava civakê de bi awayekî rasterast an jî nerasterast e. Bi rêya sîxorên mît û îstixbaratan tên kirin. Dixwazin vê bikin zemîna belavkirina madeyên hişbir û fuhûşê. Her wiha bi van madeyan leşkerên xwe bêhiş dikin û hakîmiyeta ser ava dikin. Û wisa mecbûr dikin ku hemî karên bêhiqûqî, newîjdanî ji dewletê re bikin. Mînak DAIŞ madeyên Kaptagon hildiberand û nav çeteyên xwe de belav dikir dijî gelan dida şerkirin. Armanca dewleta Turk bi temamî dagirkirina Kurdistanê ye. Ji bo vê jî hemû hewldanan dike. Ev şerê ku li dijî gelê Kurd û mirovatiyê jî daye destpêkirin, heger em jî şiyar nebin wê pir encamên xetere ji Kurdistanê re bîne. Di serî de jî ji rê derxistin û xapandina ciwanan. Ciwan dînamîka pêşketin û parastina her civakê ne. Dixwazin bi vê rêbazê ciwanan ji rê derbixin, civakê bê parastin bihêlin û welat dagîr bikin. Ya din lewazkirina prensîpên exlaqî ya civakê bi pirsgirêkan re mijûlkirin û encam jî hilweşandina civakê ye. Ji bo civak ji gef û planên dagirkeriyê bê agahî bimîne, bikarhênerên van madeyan dibin koleyên şaneyên belavkirina van madeyan, Ji ber yê ku bi madeyên hişber ve were girêdan ji bo peydakirina vê her karî pê didin kirin. Eger civaka me ji vê rewşê haydar nebe, pêşeroja wê bi xeteriyên pir mezin re rûbirû ye. Qirkirina çandî, bê fikr û nasnamehiştin û kolekirin û û ajankirina ciwanan mîna kendalê beriya zinaran li pêşiya gelê me ye. Ji ber vê jî şoreşa çandî û zihnî li Kurdistanê û bi taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê ji her demê ferztir e. Erkdar û berpirsyarê şoreşa çandî, hişyarkirin û perwerdekirina civakê jî ciwan in. Şoreşgirtiya ciwanan jî wê wisa were pênasekirin. Em baş derin. Em baş serçava. Çawayî? Saxbê spas dikin serçava. Em karin te nas bikin. Belê ez navê min Şêro ye, ez ji bajarê Qamişlo me, ez endamê ewlekariya hundirî me. Ji xwe li vê derê jî karê min Yanî nava barê asayîşê de ez dikim. Ser çava. Heval Şêro destpêkê ji me re behsa kar û xebatê xwe bike. Kar û xebatê we çawa tê meşandin? Wek kar û xebatê me baş tê meşandin. Yanî niha li vê derê li Qamişlo wek bajarê Qamişlo li hemû bajara jî karê me em li vê derê tenê yanî wek dibêjê karekî ewlehî tenê nameşîn. Em alîkariya milet jî dikin û Ji kîjan milî ve hûn alîkariya milet dikin? Yanî ji milê emnî ve, ji milê rewşê diziyê ve, ji milê rewşê yanî her tiştê xirab ku di bajar de were em dijî wê disekinin. Yanî karê wek hêzên ewlekariya hundirîn em bi cih dikin. Ji milê hewacizê xwe ve tetqîqa ser hewyan, tetqîqa ser kesê ku ji derve jî tên derbas dibin hundirê bajar, ji bo ewlehiya wan jî û ewlehiya hundirê bajar temametî. Belê, tu wek ciwanekî ji xwe cihê xwe di nava hêzên ewlekariya hundirîn de digire. Parastin ji bo te çi ye? Parastin ji bo min yanî niha li vê derê em wek ciwan ez cihê xwe di nav asayîşê digirim. Parastin destpêkê ji xwe re dikim, ji malbatê xwe re, ji ji hemî yanî miletê xwe re em parastinê digirin. Yanî ji me ergo erkekî me ye ev e ya. Ji me tê xwestin dibê ku em bikin. Dema mesela hûn derdikevin dewriya wan derdikevin ser haciza dema milet we dibîne kêfxweşiya milet çawa ye? Xwedê bi rastî yanî dema ku dibînin wilo hewacizê me tetqîq heye yanî rast miletê me jî kêfxweş dibe dibîne ku tetqîq heye hewacizê me jî dîqet dikin dewriyê me jî nav bajar digerin yanî bi ewlehîkê pir mezin dihisin yanî pê dihisinin û bajar wek pêş ewlehiyayê girêdayî asayîşê ye baş dibînin yanî vî tiştî. Bêtir çavê we li ser çi ye? Bêtir çavê me ser kesê ev ku kes in hene meselen derbas dibin xerîb in ji bajar. Nayên naskirin. Em ser vana tetqîq dikin. Ser meselê hewaciza hewiyata em tetqîq dikin. Wekî niha madê ev ê hêşbir jî derbas dibin em li wana jî tetqîq dikin. Hûn li beramberî wê çi dikin? Beramberî madeyên hêşbir wana Yanî em destpêkê teftîş dikin, erebeyan teftîş dikin, her tiştê xwe teftîş dikin. Dema ku tê girtin em wan kesan jî digirin tînin mekteba a dabt û tehqîq li ewelî jî heye li cem e. Em wan tînin vê derê ji xwe em raporê wan jî çê dikin. Em wan tehwîlî jê re dibêjin mukafehet li muxederat. Em wan tehwîlî wê derê dikin. Ew jî bi kar û barê xwe ve radibin û tiştê îcraatê lazim pêk tînin ew jî dihewilin niyabê. Belê, di dawî de tu çi dixwaze ji bo ciwanan bêje? Hêviyê te, bangawaziya te ji bo ciwanan? Wekî em wekî asayîş dixwazin ji ciwanan re bêjin yanî dûrî van tiştê hêjbir kevin, çi karê ne rast di bajar de jî dîtin, tiştekî xirab jî dîtin agahiyê jî bidin me. Yanî ne tenê lê binarin û wekî wan bikin tiştê şaş bikin. Daxwaziya me û hemberî van şaştiya bisekinin û agahiyê bidin Cihetê emnî pir in. Belê heval Şîrom gelek spasiya te dikin û em ji serkeftinê ji kar û xebatê we re dixwazin. Spas xweş ser çavan. Ameliyat ameliyat 113. Ameliyat guhdar e. Şerqî burcî saetê bi du şor'an dûrî sed mîtroyî kesekê mîtorêkê li ketê kar binê wê. Tamam a welat girtin. Merhaba ji te re. Serçavê min. Çawa yî? Wala baş im spas. Em karin te nas bikin. Navê min Sîdar Masûm Xelef e, li vir ciyê ewlekariya hundirîn ya jin e li vir bajarê Qamişlo kar dikim. Serçav Heval Sîdar. Heval Sîdar ji me re destpêkê behsa kar û xebatê xwe bikin. Kar û xebatê we çawa tê meşandin li vê derê? Li vir kar û xebatê me wekî hêzên ewlekariya hundirîn taybet ya jin li hacizê me hene destpêka em bijin destpêka bajar. Naveroka bajar jî di dewriyatê me 24 saetan e. Dewriyatê me piranê xwe di alanê gunda jî di pir rûrê xwe tên lîstokirin. Ya di jî piranê xwe em tensîqê me mekatibê me yê fer'î jî re hene. Tê beşê me yê fer'î jî hene va li wir jî kar dimeşînin. Belê çend beşê wan in dibêjin di Qamişlo de mesela? Beşê me wekî mekatib, beşê me cerîmê heye, cîhaz heye, mukafehet muxadirat heye, beşê me mektebê me em bêjin dîwan heye, mekteb pir hene. Xwe te destpêkê te got em derdikevin hadiza û dewriya di nava bajar û gunda de. Bêtir bala we li ser çi ye, çavê we li ser çi ye? Bêtir ji ser kesên em bêjin dervî bajar, em bêjin bê gumrik derbasî hin rê bajarê Qamişlo dibe. Em gelekî bala me ser tiştên wilo dikişîne. Em bêjin bala me jî gelên kesên em tiştên memnûat derbasî hin rê bajar dikin. Em bêjin wekî muxaderat. Di wir jî de em wan kesa disekinîn. Mektebê me wekî mekteba şekawî em teslîmî wir dikin. Mekteba şekawî di wir jî icraatê xwe dikin, teslîmî mukafehet muxaderat dikin. Belê. Rola jinê em bêjin taybet yanî jinên ciwan jî cihê xwe di nava hêzên ewlekariya hundirîn de digirin. Rola wa di nava vir de çawa ye? Yanî wekî jin yanî em pir kêfxweş in em nûra xwe piranê xwe di nav bajar û di nav miletê xwe de di hewîsê xwe jî em digirin. Yanî berê em bêjin jin tenê wek dibêjin malbat dihat naskirin, hundirê malbatê dihat rûniştin tenê karê malê kalê çorê dikirin. Niha yanî em pir kêfxweş in wekî kesayetê min jî yanî jinekî rext û sîleh min raştiye û em parastina miletê xwe jî dikin ya malbatê xwe û ya xwe jî şexsî jî dikin. Yanî ev derfet destê her kesî nayê çi jinên em bijin gênc bin yan jî ne gênc jî bin rext û sîleh jî rast jinê dûrê xwe di nav milet jî bilîzin him jî ji bo malbatê xwe û ji bo xwe jî wekî jin bê naskirin çilo jin xwe parastin bigirin. Bego jin bê parastin Ew jin nayê hesabkirin. Dema hûn derdikevin ser hacaya dewriya milet we dibîne çawa yanî çawa hîs dikin? Dema kêfxweşiya milet piranê xwe wek dibêje taybet milê jina de. Dema wekî jinekî em diçin em hewiyekî jina te milê fîşê dixin em bêjin em wan derbasî hundirê bajar dikin pir kêfxweş dibin yanî jinekê ciwanekê di hundirê haciz teftîşa xwe jî dike û Rûra xwe jî di hundirê hewcî didîzim. Parastin tu wek jineke ciwan ji xwe me got tu cihê xwe li vê derê dike. Parastin ji bo kesayetê te çi ye? Girîngiya wê, wateya wê? Bi Xwedê parastin însanekî parastina wî nîn be ew gerek ku jiyan neke. Yanî kesekî bê parastin gerek nemîne. Parastin jî em bêjin niha em mînakekî bêjin gul. Parastina xwe bi çi dike? Bi striyê derdorî xwe dike. Xwe ji derdorî xwe diparêze. Em jî gerek xwe biparêzin. Ji her derê wek dibînin Jin piranê xwe em bêjin enfa ser jinê tê. Yanî rojane jin em bêjin di milê zilam de di yan milê malbata de tim lêxistinê dixwe. Ew kî jin gerek em xwe biparêzin bi milê em bêjin milê siyasî de jî de milê jî fîzîkî de em xwe biparêzin. Mesela pirsgirêkek çêbibe di navbera jin û zilam de hûn tedexul dikin? Dema di navbera jin û zilam pirsgirêkek çêdibe em dûr de wekî jin taybet em dewriyatê me jin taybet heye em dûr de em derbasî hin rê malê dibin. Heger pirsgirêkekî biçûk be em wekî hêzên jin em dûr de hel dikin. Ema jin pir mezin be malê me jin heye li wir. Em dibin mekteba mala jin li wir jî em hel dikin û wek dibêje em wan hevdû jî tînin. Belê di dawî de heval Sîdar tu çi dixwaze ji bo ciwanan bêje? Ji bo kesên ciwan ez dawî dibêjin xwe wekî xwendin, xwendina xwe bikin, karê xwe ciwantiya xwe vegerin. Yanî niha tu kesekî ciwan dibîne emrê xwe 17 18 sal e piranê xwe hatin tesîrkirin milê muxaderata de. Ew kesana gerek mejiyê xwe vegere, ciwantiya xwe vegere, li xwendina xwe jî vegere. Heger beşê eskerî jî Derbas nebin gerek biçin xwe zangehê me yê Rojava vebûne ji bo ciwana taybet gerek xwe wir pêş bixin. Pekî ev ciwanên ku madeyên hişber bi kar tînin van yanî şerê taybet ser watê meşandin hûn weke hêzên ewlekariya hundirî hûn bare nîqaş dikin hûn wan perwerde dikin? Di wir de dema em wan digirin em mesela em bijîn gencekî taybet 17 salî be em derbasî hepsê nakin ciyekî me yê taybet heye ji bo perwerdê Ji bo teyî hinek piranê xwe em bêjin emrê xwe 16 17 heye ev muxaderat vedixwin piranê xwe hatin tesîkirin. Cihekî me heye em wan perwerde dikin. Em bi wan nîqaş dikin. Evê me hene perwerdê me yê vekirî hene em wan li wir perwerde dikin. Taybet jin jî hene. Mala jin li wir jî cihekî perwerde heye li wir perwerde xwe dibînin dûrî van tiştên em bêjin wekî muxaderatan madên neyên qebûlkirin li rê civata me. Em wan dûrî wê dixin. Belê heval Sîdar em gelek spasiya te dikin em ji serkeftinê ji kar û xebatê re dixwazin. Sax û spas serkeftinê ji we jî dixwazin spas. Temaşevanên me niha em hatinin cihê li dijî madeyên hişber. Em ê niha bi hev re derbasî hundir bibin û kar û xebatê wan nas bikin. Merhaba ji te re. Ser sera ser çava. Çawa yî? Hûn sax bim çawa ne? Sax bî em karin te nas bikin. Ez heval Hesen Kano me, Rêveberiya Giştî ya Dijîn Madeyên Hişbir li Bakur Rojhilatê Sûrî. Ser çava. Belê tu dikare ji me re destpêkê de behsa kar û xebatê xwe bike, kar û xebatê we çawa tê meşandin? Belê, kar û xebatê me li navenda me li Bakur Rojhilatê Sûrî a Dijîn Madeyên Hişbir. Bi rastî em karê xwe tên meşandin, em va kesên tîcar û kesên terwîj dikin va madeyên hişbir, em wa kesana ya dişopînin, di riya endama re, di riya agahiyên ji me re tên ji civakê, ji xort û ciwanê me, ev agahiyê tên dikevin destê me de, ew kesana ya giştik tên şopandin, çi ticar bin, çi murewij bin, çi kesê bi kar tînin û vedixwin, li heme alanê me di Bakur Rojhilatê Sûrî de, gor wêna ew kesana ya jî tên debitkirin, tên tehqîqkirin bi wa kesana re ye û dewrî edaletê dibin. Belê. Bandora madeyên hişber taybet em bijin li ser ciwanan çi ye? Bi rastî bandora wêna li ser ciwana bi giştî bandorek pir xerab tê lîstkirin. Leno îro ro aneka ev madeyên hişbir ê derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî dibin dixwazin bigihînin destê ciwana bi taybet. Leno îro ro ciwan ew em bêjin vê mentiqê wê bi rêv bibin. Ew kesana ya îro ro quweta me yê rêveberiya xweser e. Ev madê derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî dibin dixwazin bigihînin destê ciwana bi taybet. Leno ciwan dema di civakê de ev ciwanana dûrî civaka xwe xin êdî ew welat giştî namîne. Bilê ji xwe di vê dema dawiyê de jî roja cîhanî ya madeyên hişber bû we daxuyanî da. Tu dikarî ji min re biçekî behsa wê daxuyaniyê bike çi qeysa we madeyên hişber girtibû? Rast e. Di roja 26 heyvên meha şeşa de 2023 de daxuyanî çêbû û roja cîhanî giştî ye a dijî madeyên hişbir li hemû welat. Gor wêna jî tiştê hat destgirtin ew û kesên hatin bi destgirtin giştî wek beyanekî hat xwendin di vê roja hanê de. 522 dosya bûn, şeş ticarên mezin bi dest hatin girtin. 1042 kesên ve madê hanê terwîj dikin û belav dikin li Bakur Rojhilatê Sûrî de. Di heman demê de qederekî baş kesên vedixwin ew jî hatin destgirtin. Ema madê em bêjin bi me bi dest girt di vê dema salekê de, di xebatê salekê de bi giştî de 147 kîlo ji madê krîstal mît wek tê naskirin di nav civakê de bi mada atişbûs. 302 kîlo ji mada heşîşê hat girtin ew jî di hemû Bakur Rojhilatê Sûrî de. Di heman demê de 838 hezar hebên kiptagonê ew jî bi dest hat girtin. Di zêdetirî milyonek û 818 hebên hişbir bi giştî ê bi kar tînin ê tibbî ê bi rîkin ne şer'î de hatibû belavkirin. Di heman demê de qederekî pir mezin ji derziyên hişbir hate girtin û di nav re nebtên ê xişxaşê û ê heşîşê jî hatibûn girtin di hemû Bakur Rojhilatê Sûrî de. Bi rastî ev xebata salekê derbas bû, xebatekî pir mezin bû li heme Bakur Rojhilatê Sûrî çêbûbû. Çima dixwazin va madê hanê derbas bikin û belav bikin li heme alanê me? Gor wêna em jî wek hêza ewlekariya hundirîn wek beşê dijî madeyên hişbir di hemû Bakur Rojhilatê Sûrî de ev madanaya me bi dest girte. Me nehişt belav bibe di hemû Bakur Rojhilatê Sûrî de. Berî ev kesanaya belav bikin yan bigihînin destê xort û ciwana ev madê hanê bi dest hatin girtin. Belê di kîjan bajara de piranî ev tişt tê bikaranîn? Bi rastî madê piraniya xwe de tên karanîn. Em vedigerînin di dema DAIŞ de seytara wêna li ser re gelek alana wextê kiribûn. 2019 de ev madên mada krîstal mîs di mentiqê de yekcar tune bû di mentiqa me di Bakur Rojhilatê Sûrî de. Di deman ev çetanaya serê kaniyê wana îhtîlal kirin, êdî dest bi derbaskirina mada krîstal mîs li alanê me kirin. Gor wêna bajarên piranî DAIŞ destê xwe danîbûn ser wek em bêjin Reqa, wek Minbicê. Bandora xwe bi rastî wa kesana ya gelekî lê lîste û xerabûnek pir kire. Belav kirin di dema xwe de ew madê hanê û ew kes elimandin êdî mada krîstal mîs û madeyê tîdir wek em bêjin madê heşîşê, madê kokaînê wana, hîroînê. Ew madanaya giştik ew kesana li wê dekê elimandin. Di dema seytara wan çetana de li ser Reqa, li ser Minbicê piranî, li ser Dêra Zorê ew madanaya pir belav kiribûn di wan alana de. Belê hûn çawa ciwana hişyar dikin an malbata hişyar dikin ku ev ciwan va tişta bi kar neynin? Yanî helwesta we li beramberî wê çi ye? Rast e. Gor wêna wek em hêza ewlekariya hundirîn wek beş dijî madeyên hişbir de û siyaseta me di di vî milê hanê de bi rastî di mijarê tew'iyî de ev nedewat çêdibin ji heme kesana re û bi taybet ji bo xort û ciwanê me. Yanî em van nedewatana ya bi rastî em ciwana dawet dikin, em ji wan re şîrove dikin zerara wêna li ser wa kesana ya çi ye, li ser malbatê bi giştî çi ye, li ser Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî çi ye. Hişyarîk çêdibe ji bo va ciwanê me ev madê xerabûna va madaya çi ye, Zerara wêna çi digîne kesayetî û çi digîne malbatê wana ye? Ev kesê ku va tişta bi kar tînin, cezayê wa çi ye? Cezayê wek madê hişbir ev kesana ya wextê belav dikin yan îtcarê pê dikin yan tehrîb dikin, qanûna mukafeha muxaderata derkete reqema 12 bû 2022 de ev qanûna ha derkete kesê tehrîb dike. Vê madehanê bi rastî ceza wana ya hepsa daimê a muebbed e ji wa kesana ya re. Kesê ticaretê dikin bi vê madehanê xiramet li wa dikeve ji 20 milyona heya 100 milyonî û hepsa wana ne di bin ya deh sala re ye jî. Ema kesên terwîj dikin vê madeyê ew kesana ya li hepsê rûdinên hepsik mueqqet e. Bes dema bidin yekî kesekî ciwanekî di bin ya 18 sala re Ew kesanaya hukmê li watê birrî ne di binya deh salan. Zaten kesekî vedixwe bi kar tîne, hukmê lê tê lê birrîn di şeş heyva de heya salekê û zaten xeramet jî lê dikeve ji 500 hezarê Sûrî heya melyonekî Sûrî. Hûn difikirin di pêşerojê de yanî demê pêş de hûn tiştekî bikin ji bo va ciwanan ku va tişta bi kar neynin? Rast e, bi rastî ji bo ciwana, ji bo hemû kesî jî bi rastî bilexis ji bo ciwanê me Gelek meşû li pêşiya me hene, hem nedewat hene. Mijarê tew'ewî pir wê di vê salan pêş de em ê bi kar bînin. Hişyarîk ji bo hemî ciwana çêbe û ji bo hemî miletê me û Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî de. Di dawî de tu çi dixwazî ji ciwanan re bêje bangawaziya te ji ciwana re, ji malbata re? Bi rastî tiştê em dixwazin bêjin ji hemî miletê me re, ji ciwanê me re. Zerara va madê hanê pir e. Xerabûna wê na pir e. Li ser civakê, li ser kes bi xwe. Zerara wê yî civakî heye, zerara wê sihî heye, zerara wê aborî heye. Yanî em bi hêvî ne ciwanê me, malbatê me hişyarî ki li cem wan çêbibin. Ciwanê me dûrî va madê hanêxin. Di heman demê de hişyarî bi giştî çêbibe ke dûrî va madê hanêkevin li hemû Bakur Rojhilatê Sûrî de. Belê em gelek spasiya te dikin û em jî serkeftinê ji kar û xebatê we re dixwazin. Zor spas ji bo we jî. Temaşevanên me ji xwe me bi hev re kar û xebatê hêzên ewlekariya hundirîn yê bajarê Qamişlo nas kirin. Ciwanên ku cihê xwe di nava hêzên ewlekariya hundirîn de digirin diyar kirin ku parastina welat ji her kesî tê xwestin. Her wiha ji xwe em derbasî beşa li dijî madeyên hişbir jî bûn. Wan jî gotin ku lazim e her kes hişyar be li dijî madeyên hişbir ji bo ku civaka me qirêj nebe û nekevin nava lîstokê dijmin de. Em vî awayî gihiştin dawiya bernameya xwe em hêvî ne ku demeke xweş bi me re derbas kiribe. Heta xelekeke din bimîn di nava kêf û xweşiyê de.